Roj bi roj û rewşên kuştinê di bin siya rêveberiya PYD'ê de li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê têne tomarkirin. Herî dawî jî kuştina jinekê ji gundekî nêzîkî bajarê Qamişlo bû. Ev e 15 roj in û dizî û kuştina xwedanê malan li Rojavayê Kurdistanê bûye diyarde ku bi tenê di dema 10 rojan de sê welatiyên Kurd li bajarê Rojavayê Kurdistanê hatine kuştin ku diz û talançî digirin ser malên wan û piştî encamdana diziyê xwedanê malê jî dikujin. Ji dema ku PYD rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û heta weke îro tiştek bi navê ewlehî li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê nemaye, belko berev nemanê ve diçe û dizî û girtina ser malên sivîlan bûye diyarde. Ji derên xwecehî ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ragihandin, êdî xelk nema dikarin di malên xwe de bijî, ji ber dizî û girtina ser malan bi awayekî berçav belav bûye. Ji bilî diziyê ew kesên ku dizî li wan tê kirin têne kuştin. Doh rêkefta 16 heyva pêncan, xelkê gundê Zebane yê bi ser bajarê Qamişlo ve li ser kuştina jinekê bi guleyekê li nêzîkî çemê Ceqceq ji xew rabûn. Li rêkefta 15 heyva pêncan, li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê welatiyê bi navê Yehya Elî ji gundê Birko yê xwarê ango Tehtanê li ser destê jimareyek kesên nenas hate kuştin ku bi tenê li mala xwe jiyan dike, malbata wî li welatê Ewropa jiyan dikin. Li gorî ku ew kes û karên wî dibêjin, gomana herî mezin ew e dema ku diz û talançiyan girtine ser mala Yehya Elî ew kuştine, ew jî piştî encamdana proseya diziyê. Her wiha li şeva 14 li ser 15 vê mehê li bajarê Qamişlo bi taybetî li taxa Kornîş diz û talançiyan welatiyê bi navê Ebdilxenî Hac Ferhan Delalî piştî ku girtine ser mala wî kuştin. Li gor ku jêderan dane zanîn, jimareyek kesên devnixumandî girtine ser mala Ebdilxenî ew jî bi mebesta encamdana diziyê. Ji ber ku Ebdilxenî li dizan hate deng, dizan ew bi çek kuştin û diziya mala wî jî kirin ku bi xwe bavê şeş zarokan e. Jêderên xwecehî gotin li taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo jimareyek kesên nenas girtine ser mala welatiyekî sivîl bi zebra hêz û çekan gujmekî mezin yê pereyan û zêr ji xwedanê malê standin. Beriya demekê jî kes nenenas Haşim Silêman Cerba ku yek ji rûspiyên êla Şemmer e, dema berê xwe dida bajarê Hesekê revand li hember fidyê ew serbest berdan.